ورن لبێکێشی حەکەین. دکیوانê destpêkirina karê êkemîn konferansê zanistiyê nêvdewletiyê Zankuya Duhok senterê Bêşikçî ji bo vekulînên mirovayetî bi fermî hat vekirin. İsmail Bêşikçî nivêserê Tirkiyê ku beravaniyê ji pirsa Kurdan dikin berhevî evî konferansî bibû. Evî nîgeraniya xwe anî ziman ji nakokiyên layenên siyasiyên Kurdî û ev nakokiye bi metirsî dan zanîn li ser armancên dûza Kurdî. Ew vekulîn û tiştê wî li ser Kurdan vêsa ehtimala bûme wekû Kurd yê bûye jê der û mazder û merce'a istifadeyê jê tiyayîn û gelek ca em istîşadê pê tiyayîn. Daxwaziya min ev e zankuyê me em jî vekulîna ser milletê Türk bikeyn, vekulîna ser milletê Fariz bikeyn. Ya anti-Kürt nizamından bu nizamın parçalanması. Bu ve işte em bini ko aslan dinava dünya da o sistema dünya piçe gecek ve bu yani o sistema navnetevi ya dışkurt balav bu ya o ya harimici balav bu bes bir gabet işte ki ne hoşer dinava kurda da o xwa dijibet işte ne o xwa naxazın o naxastın avam mesela ki gele muhim bu gele giringe bu ma xatar ki gele mazın dijveri derkebit ne ko dij erdek derkebit. Kurdistan piştî Daeş referandum û serbexwî û pirsên aborî û siyasî û ewlehî babetên penalên êkemîn konferansê zanistiyê nêvdewletiyê Zankuya Duhokin bi pişikdariya şarezayan li ser astê nêvdewletî û aliyên peywendîdarên navxwî û kesayetiyên siyasî. Biryare jî rastperdeyên evî konferansî radestî serkirdayetiya Kurdî bihêne kirin. Wêneyê şêlawî em nizanîn dê paşerojê çi lê. Lewma em Kurd taybetî Kurd divê hawkêşê de em pê dî van konferansayê ne de em rêya berpêt xwe bibînin ka dê paşerojê çikin. Te hemî konferansên zanistî de daîmen rastpardet têne nivîsîn. Ev rastpardet ji dê ne bilindkirin bo serkirdayetiya Kurdî. Hemî berê xwe binî noktayekî wazih. Di niha da zêdetirîn behs li ser rewşa piştî nemana Daeş dihête kirin. Her ev babete jî bû dirîşmê êkemîn konferansê zanistiyê nêvdewletî Zankuya Duhok. Lê pirs ew e erê piştî nemana Daeş jîngeha siyasiya Herêma Kurdistanê vêya guncay bît bû bicihînana evan têbînî û pêşniyarên ku nava evan konferansan dihêne pêşkêş kirin yan jî wê barana nakokiyên siyasî li evê jîngehê bibarît. Dilşad Hîmû NRT Duhok.